Di nav ew hemû mûşekên balsîkên Îranê ku heta niha havîtine hatine avîtin bo berev Orşelîmê yan jî Tel Avîvê, duh mûşekeke nû ya balsîk hate avîtin, ev jî ya Hacî Qasim e. Em ê hinekî wê mûşekê ji we bidine naskirin, mûşekeke balsîk bi navê Hacî Qasim Silêmanî ye ku di tebaxa 2020 de di serdema serokomariya Rûhanî de ew hate nîşandan. Taybetmendiyên vê mûşekê û şiyanê sereke yên vê mûşeka Hacî Qasim em ê bibînin, dûravêjî û kûrayiya wê bi vî awayî ye ku xwedî 1400 kîlometran dûravêjiya operasyonel e ku carna dikare bigihîje 1800 jî ku ji bo lêdana armancên stratejîk yên li herêmên pir guncaw e. Cur û sotemeniya vê mûşekê vê mûşeka balstîk ya taktîk ya ke bi sotemeniya hişk ku ev yek jî leza amadekarî û avîtina mûşekê pir zêde dike. Mûşek bi xwe giraniya wê heft ton e lê ew serkê teqemeniyê ku hildigire ew TNTya ku li ser mûşekê tê barkirin 500 kîlogram e yanê nîv ton e. Her wiha nuqte pêk e û mûşekeke taktîkî ye li ser sekoyên gerok jî tê avîtinê. Leza ketina nav atomosferê ya vê mûşekê nêzîkî 12 Mach hatiye tomarkirin ku ev yek jî rûberûbûna bi wê re ji bo pergalên parastina esmanî ya dijminê beramberî wê gelekî zehmet dike. Ji ber lezatiya wê rûberûbûn bi awayekî rê ji bo pergalên parastina esmanî ya aliyê hember gelekî zehmet dike û yanî nifşeke nû ya rêzemûşekên Fatih e ku hatiye çêkirin. Xwedî serkê şer yê veqetandiye û şiyana wê heye ku li pey armanca xwe biçe û wê armancê bipêke. Hera ji bo lêdana armancên stratejîk ên li herêmê jî pir guncaw e. Mûşeka Şehîd Hac Qasim ji ber pîvanên xwe yên guncaw li hemberî mûşekên hevastên xwe yên weke sêcîl şiyana wê ya veguhestin û veşartina bi lez jî zêdetir e. Ev mûşek li gel mûşeka Kruz ya deryayî ya Ebû Mehdî weke yek ji stûnên sereke yên şiyana berevanî û hêza paşvekişandinê ya Îranê tê naskirin. Di hinek raporan de behsa Qasim Besîr weke guhertiyeke pêşketîtir ya bi şiyanên operasyonelên taybet tê kirin.